اف بالافرا اف شازدەیە ئەمریکیە لە کێلەکدا گەلێک بالافرên dinyên بومب ئاوێژ و شەرکەر di şerê li dijî Îranê de cih digire lê erkawê cuda ye. Ev şazde bêhtir ji bo paqijkirin û valakirina rê li pêşiya balafirên din kar dike. Ango êrişî sîstemên bergiriyê dike yan jî tê bikaranîn da ku bi yek çûn û hatina xwe êrişî çendîn armancan bike. Baş e ji ber çi? Ji ber ku balafirên din yên giranbuha yên wekî F-35 û B-2 Spirit ku her du jî şebehin gelekî giranbuhatirin tenê ji bo armancên pir giring û hestiyar têne bikaranîn. Lewma F-16 pêşiyê metirsiyan li esman û li ser erdê kêm dike. Piştre F-35 û B-2 êrişê xwe dikin. Firîna wê ya yekem di sala 1974 de bû. 4 salan şûn de an ku di sala 1978 de di nava refên artêşa Amerîkayê de dest bi xizmetê kir. Li zêdetirî 25 welatan heye. Lezawêya herîzê de digihêje 2120 kilometran di saetekê de. An ku du caran ji deng bileztir e. Bi tankeke tujî sûtemenî dikare 4200 kilometran bifire. Tekane motora wê heye, mûşekan hildigire û topeke wê ya 20 milimetr heye, dikare ku êrişî armancên esîmanî yên wekî balafir, drone û mûşekan bike. Dikare êrişî armancên li ser erdê jî bike. Erkeke wê ya serekî ku pir baş pêk tîne, têkbirina radaran e.